Belê temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn girê qelew çirava rengîn milê me yê rastê gabar e pîşberê me Şirnexa rengîn e gula Botanê yek jî Şirnex e çiyayê Cûdî xwe daye rex e ava jiyanê ji bin dizêtin sed xwezî wan kesa û yê jî vexwe. Xwezga heval Serpîl dengbêja hêja û delal wê ava kanî û rûbarên Çiravê û çiyayên Gabarê û Çiravê her dem di bin nasîbê de tu vedixwî. Belê zor spas her demê nabê nasîbê ti kesî vêdê. Zor spas dikim te emanîn vêdê malî ava me divê hûn jî me guhêdar bin. Tu her hebî Mêvanên hêja, dengbêja hêja û delal Serpîl Öner navê xwe herfên zêrîn dîrokê de û Kurdistanê de hêliştiye. Ez gelek keyfxweş îro girê qelew zozanên bab û kalê me, zozanên Hacî Ehmedê Emerê Hesû geliyê Nihgê çend strana yê pêşkêş bike û kerem ke. Ava gundê me bejêr e, qirka dostê zîv û zêr e, dilê min daye ber kêr e, ya min dive ya bê mêr e, way way. Ava gundê me bejêr e, qirka dostê zîv û zêr e, dilê min daye ber kêr e, Ya min dive ya bê mêr e way way Singê te ya şengevî ya Sing zozana berfa çiya Te agir berda gulî ya Çav têr nebû ji gêrî ya way way. Ez hêvîdar im dilê we be. Deng û dilê te gel sax be, tu her hebî. Normal niho hemî dengbêj nika holê çiplaq pê saz pê dambûr bêje. Bêje ev jî xenîmetî ya Rabbê baniye bî nesîbê te heval Serpîl. Dengê xwe û awazên te pî saz û pî cumbiş tu dikarî bijî. Belê. Ne welê ma? Ewla rast e. Ev çend sal e tu karê dengbêjiyê dikî heval Wela Serpîl? pênc şeş sal e. Tu ji eslê xwe ji Sêrtê yî zaten. Ez eslê xwe Sêrtê me belê. Navê gundê hevekî jî bî? Mişarê. Mişarê. Mişarê Tilê, Tila Mişarê. Tila Mişarê. Belê. Mişara bajarê Sêrta rengîn. Belê. Tu her hebî. Ber ve çend sal e tu dengbêj î, tu karê dengbêjiyê dikî heval Serpîl? Wela benî pênc şeş sal e ez vî karî dikim û Welê yanî. Hûn hemî dera çi yanî dengbêjî? Belê belê em diçin hemî dera em diçin Kurdistanê em diçine hemî derê Kurdistanê. Ji ber Başûrê Kurdistanê her demê te dibin dawetên xwe, govend û dîlanên xwe her demê band dikin te ne we? Belê ez her demê diçime govend û dîlana. Tu her hebî. Bi ca strana te Tu kê jî dîbî jî û ez nizani hemo kî jî hat bîra te û me holê to girtî, va zozanên holê dewlemend û xweş, ez dibêji tu wekîl î. Wero eman lo werî eman wero eman lo werî eman lo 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 komika ser min te re derbas dibe îsal û zeman. Erê keçê dînê min gotî rindî lê nava rinday te şer girê da lê kofî ser da. Ez nizanim dilê mîsanê mînanê zozanê zozanê çiyayê Kurdistanê ax dikişe lê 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 bin dinyê da. Wer û eman lo werî eman wer û eman lo. Ala ku min got ser min û te re derbas dibe sal û zeman. Sabrê me kes nayê tenê. Yanî stran hemî zaten ser evîndariyê hatine nivîsî hatine gotin ne wele. Însanê evîndar nebe nika strana jî bêje barike. Bes evîndarî yanî bêcem bijî stran evîndariya axa xwe ye ya welatê xwe ye ya dayika xwe ye ya birayê xwe ye ya xwişka xwe ye ya şehîd û şervanên çîn tirê çiyan e. Yanî her dem evîndarî ji dergê te heta û dibi stranbêj. Belê wela rast e, wela rast e. Mijo dayikên me her demê lorîk dema digota mehdi dihêjandan elbet elbet strani digotan zarokan re dema heta diraze heta yanî çi însankê kurd bi dengbêj bî yanî hemû hemû dengbêj in yanî dayikên me özellikle serî de hevalên jin piranînê we dengbêjiya we heye yanî hemû fihêtkîn bêjin yanî. Ewla rast e yanî ev dengbêjî ji xwe de ve der nayê û ji xwe yanî însanê zêde zêde çi dibêjine. Yê derd û xema bikişînin kî bikaribin wê ew ku dilê xwe de derêxin yanî dengê we jî mutleqayê xweş bê ama ew aciyê siqintiyê tiştê dikişînin kul û xemê dikişînin wa êdî ji dilê xwe derbas dikin ew jî herhalde dengbêjiyê de tiştkî wisa heye heçî derdê wê kulê xemê tune bê nikare bêjê. Belê wala rast e. Tu her hebî deng û dilê te sax be em spasiya te dikî. Pahîzûgên botanî tu dikarî bêjî wey pahîzûga yanî yên botanê. Çiyayê Cûdî bilind e gul sobîne te naçinin. Na çiyayê Cûdî bilind e. Çiya bilind e dibêjin lê ne dibêjin çiyayê Cûdî. Lê em îro çiya bilindtir bîn. Em hatine ne ber ewra re hingî dibîne 2800 metre bilindahiya vê de heye. Girê Qelew ji vê de mêvanên hêja dêrga Hemko, Sûrî, Heta Silopya, heta çiyayê Bîxêr ji vê de dixweyê ema ewre naxweyê. Ji vê de ew der jî dixweyên. Em silam û rêzê xwe rêkê ji hemî temaşevana re û heval Serpîl bêje ji kî stranê bêje ez nizanim. Ez û xwe ne dengbêj e, ne derwêş e. Deşt û zozan, çêl û çiya, mêg û kanê, gund û bajarên Kurdistanê. Havîn, zivistan, pahîz hedigerê. Kesê wek min heşte nekir Tiştê te kir ax kesê nekir Kesê wek min heşte nekir Tiştê te kir ax kesê nekir Êdî dema tu min dibînî Tu xwe dikî te min nas nekir Tu xwe dikî te min nas nekir Ax li min veger li min veger Li min veger veger li min veger Te şewtan dil û ciger Te şewtan tax dil û ciger. Li min veger, li min veger, li min veger, veger, li min veger. Te şewtan dil û ciger, te şewtan tax dil û ciger. El ber te me tu min nabînî Her du çava min dixapînî El ber te me tu min nabînî Her du çava min dixapînî Tu bi horî nekir silav. Ev dil evînê dibînê Ev dil evînê dibînê Ax li min veger li min veger Li min veger veger li min veger Te şewtan dil û ciger Te şewtan tax dil û ciger. Belê Xwedê.